Artêş li hemberî gerîla xitimî, Felemez Olu. Desthilata faşîst û qîrker a akp û MHP êdî bi her awayî diyar e ku dijminê sondxwarî yê gelê Kurd e. Di her firsetê de ji bo têkbirina destkeftiyên gelê Kurd bi erêkirina hêzên navnetewî û herêmî êrîşê nirx, destkeftî û warên Kurdan dike, komkujiyan pêk tîne û li dijî mirovahiyê sûcan dike. Li dijî van sûcên ku dewleta Tirk a faşîst û qîrker dike jî mîna her carê bêdengiyeke mezin a rayê giştî heye. Dewleta Tirk û artêşa wê ya dagirker ku di her kêliyê de pesna teknolojiya xwe ya eskerî û parastinê didin em dibînin li hemberî gerîlayên azadiyê neçar maye. Di yekê cotmehê de gerîlayên bi çalakiyeke fedayî nîşan dan ku dikarin di dilê Enqereyê de çalakiyeke bi bandor pêk bînin. Li gel vê çalakiyê dîmen û agahiyên ku HPG di 22 Kanûnê de bi raya giştî re parve kir dîsa aşkere bû ku gerîlayên azadiyên Kurdistanê tevî hemû teknolojiyên herî moder jî dikarin derbeyên giran li dagirkeran bixin. Li herêma Xakurkê, Metîna û Zapê gerîlayên azadiyê bi çalakiyeke bandor derbên giran li artêşa dagirker xistin. Ev çalakiyên ku di şertên pir giran û zehmet de pêk hatin, ne tenê artêşa dagirker, hemû planên ku tesfiyekirina gerîla jî ji nav xist û aşkere kir ku ev plan pûç û vala ne. Gerîlayên azadiyê bi rêbaz û tektîkên gerîlatiya serdemê êdî xwe bi rêxistin kirine û li dijî artêşa ku bi teknîka herî dawî ya NATO'yê tê parastin, bi îradeyeke mezin dikare çalakiyeke serkeftî bike. Ev çalakiyên gerîla ne tenê ji bo artêşa dagirker û qîrker e. Ji bo hemû aliyên tesfiyekar ên ku digotin êdî gerîla nikare çalakiyan bike jî bû bersîfa herî xurt ya pratîkî. Bêguman ev çalakiyên wisa bi bandor agir nexist nava dilê çend eskerên ku di çeperên şer de ne. Di heman demê agir û tirseke mezin xiste nava dilê desthilata faşîst a akp û MHP'ê jî. Lewma artêşa Tirk a dagirker bi fermana vê desthilata qatîl û dijî mirovî ya nesîbê xwe ji exlaq û mirovayê negirtiye li dijî sivîlan dest bi êrîşên berfereh kir. Artêşên ku tevî bikaranîna çekên qedexe û gazên kemyayî jî derbên herî giran li herêmên parastinên yên medyayê ji gerîla xwar. Li hemberî gerîla xitimiye û bêçare berê xwe dide sivîlan. Rast e, her cureyê şer nebaş û qirêj e. Lê eger dijminê te yên hov ji aşîtî û lihevkirinê fehm neke, di her kêliyê de ji bo te bikuje çi ji destê wê tê dike. Wê demê tu jî neçar dimînî ku bi zimanê ew fêm dike biaxive û bersîv bibe. Ev ne tenê ji bo şer, di heman mijaran de wisa ye. Desthilata akp û MHP li ser ranta şer xwe ava kiriye û bi şer hebûna xwe didomîne. Ji bo wê civak çi êşê dikişîne û bandorê şer li ser civakê çi ye ne xem e. Lewma ji bo mezinkirina şer ji dest tê dike. Êrişên li ser herêma Bakur û Rojhilata Sûriyeyê jî bi vê ferasetê pêk hatin. Dewleta Tirk a dagirker û desthilata wê ya faşîst her ku derbeyê ji gerîlayên azadiyê dixwe, berê xwe didê Rojavayê Kurdistanê û xelkê sivîl. Di van çend rojên dawî de dibistan, nexweşxane, çapxane jî di nav de bi giştî 22 navendên xizmetguzeriyê hatin bombakirin. Ev êrişên ku bi erêkirina hêzên navnetewî ku hin ji wan qaş û xwe dostê Kurdan didin nîşandan, heşt welatî şehîd bûn û nêzî 20 kes jî birîndar bûn. Em bala xwe didinê li hemberî vê sûcê mirovahiyê kes jî dengê xwe nake. Aliyên ku li hemberî êrişên artêşa Îsraîlê yên li dijî Xezayê her roj derdikevin bangan dikin, van êrişan li ser gelê Kurd û destkeftiyên wan ji nedîtinê ve tên. Aliyên ku êrişên li ser civakê û xelkên sivîl li gorî berjewendiyên xwe yên siyasî û desthilatê dinirxîne, ne mumkun e ku xêra civakê bixwazin. Divê bê zanîn ku ev êriş li ser herêmên Bakur û Rojhilata Sûriyeyê piralî ne û tenê armanceke wan nine. Rast e, bi êşa ku derbeyê ji gerîlayê xarê êriş dike, lê bi van êrişan gelek tiştan dike armanc. Dixwaze li herêmê koçberiyê, xizaniyê û bêîstiqrariyê pêş bixe. Ji ber vê yekê bi zanebûn binesaziya herêmê dike hedef. Di êrişan de armanca sereke gel e. Lewma dibê li hemberî van êrişên hovane yên dewleta Tirk li herêmê gel yeketî û tîfaqa xwe xurt bike. Bê yekgirtina gel dikare pêşî li van êrişên qîrkirinê bigire. Gelê Bakur û Rojhilata Sûriyeyê li hemberî her cureyê êrişan xwedî li romet û hebûna xwe derketiye. Ji ber vê ev sekna xwe ya pîroz gelek caran bûye hedefên dijminên hov yên mîna DAIŞ, dewleta Tirk a dagirker û rejîma Şamê ya ku xwe li ser înkara pêşketiyên herêmê ava kiriye. Tevî hemû zor û zehmetiyên jî gel li herêmê pergala xwe ava kir û xwe bi xwe bi rê ve dibe. Ev jî nîşaneya herî mezin ya îtîfaqê ye. Desthilatên ku li herêmê bi destwerdana welatên navneteweyî li ser înkara pêkhatên cuda hatine avakirin ji vê nerihet in. Lewma li hemberî êrîşên hov yên dewletê Tirk bêdeng dimînin. Bêdengî di heman demê de erêkirina van êrişan e jî. Hêzên ku va êrişên hovane erê dike gelo dikarê berjewendiyên gel biparêze? Divê Kurd ne tenê li Bakur û Rojhilata Sûriyeyê, li hemû deverên ku lê dijîn, li hemberî van kiryarên li ser hebûna wan tê ferzkirin, xwedî helwesteke xurt û diyarker bin. Ber ku herêmê rûmeta mirovahiyê tê binpêkirin û nirxên herî bingehîn ên mirovahiyê tune tê hesibandin. Lewma xwedî derketina li Rojava ne tenê xwedî derketina destkeftiyan tenê ye, xwedî derketina li mirovahiyê ye. Ji van aliyan ve dema mirov van êrîşan dinirxîne dibîne ku di bingeh de ev êrîşên li dijî pergala Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilata Sûriyeyê ye. Ev pergala ku li dijî binpêkirina hemû nirxên weke hêviya azadiyê di nav gelan de şîn dibe, dixwazin van êrîşan tune bikin. Ev nikarin bi destê DAIŞ'ê bikin. Niha projeyên ku bi DAIŞ'ê nîvco mabû, dixwazin bi van êrîşên hovane yên dewleta Tirk bibin serî. Pêkhateyên herêmê çawa ku li hemberî hovetiya DAIŞ'ê dengê xwe kirin yek û bi berxwedaneke dîrokî hebûna xwe parastin. Ez di wê baweriyê de me ku wê li hemberî van êrîşên dewleta Tirk a dagirker jî bikaribin xwedî li hebûn û destkeftiyên ku bi xwîna hezar şehîdan hatiye avakirin derkevin.